Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me bi navê Çivîkê Wîtwîtanî. Çivîkê Wîtwîtanî. Çavê xalê Celo li ser hatina biharê bû. Sebra wî hatibû birînê. Zivistan dirêj ma. Debara malê ser birînê bû. Xalê Celo her roj derdiket ber derî disekinî. Li jor li ezmana dinihêrî û ji xwe re digot îro jî ezman ezmanê biharê nîne. Berfa dora gundî li ser zinar û beyaran hîn rengê xwe nexeyirandibû. Çilsipî bû, belekî lê neketibû. Xalê Celo haziriya biharê hîn zivistanê dîtibû. Kurtan û cilên heywanan pîne kiribûn. Xurcezîna xwe tije kiribû. Cî nivînên mêvanan pêçabû. Biha kiribû têran, li hêviya ewiliya biharê bû, cîranê wî gava didîtin Celo bê sebir li hêviya biharê ye, diketin girê wî. Tîrên xwe pê dikirin. Ha xalê Celo, tu dikî berî gişikan bigihîje waran. Dixwazî pezê te pariyê herî bitehm li mêrgê û çayîran bixwin. Adana te tijî be. Celo bersiva wan nedida, îşê xwe dizanî. Hîn roj mabû bihar bê. Rojekê xalê Celo derket ber deriyê malê. Nihêrî dinya germ bûye. Tavê pencên xwe vedane. Belkî li ser çiyayî xuyanî dikin. Avên cuhuwan bi xulixul dikişin. Paha got, Bihara hatiye, em hay ji xwe nînin. Rabû karê xwe û koçê kir. Cîran û gundiyên wî hatin gotin Celo ev hîn ne bihar e. Sebir bike, bihar dê were. Xalê Celo dît kes xeyn ji wî karê xwe û koçê nake. Wî jî dest jê kişand. Rojek di do derbas bûn, qet sebra Xalê Celo nayê. Rabû çû derê malê. Dît îro ji roja çûyî xweştir e. Dengê çivîkan tê. Çû lê nihêrî, erê welleh va çivîkekê hêlîna xwe li ser darê çêkiriye. Çêçikên xwe derxistine der. Wan hînî firê dike û ji şabûna wîtwîta wan e. Xalê Celo got, Welleh va çivîk, çivîk jî derketine. Ez hew li gundî dimînim. Wî baweriya xwe bi çivîka wîtwîtanî anî. Rabû barê xwe ser pişta gayî danî, pez û dewarên xwe dan pêşiya xwe û bi tenê berê xwe da ser rêya çiyayî û çû. Xalê Celo rêya zozana baş dizanî. Keriyê xwe da pêşiya xwe û çû hîn negihiştibû nêzîkî warê pêşîn hema ji nişkê ve bagerek rabû. Dinya kire zivistan. Berf barî, barî heta êvarê û nebirî. Pez û dewarên Xalê Celo di bin berfê de man. Gîsk cî bi cî qefilîn. Xalê Celo encex dikarî xwe xelas bike. Wî xwe bi kulhalekî gihande binya gundî. Dît gundî der û cîran hemû ketine rê, tên hewariya wî. Xalê Celo dîtin, hildan anîn malê. Celo, ka pez û dewarên te? Te çima biya me nekir? Celo dê çi bibêje? Sibehtirê xalê Celo rabû, got hela ez herim bibînim ka halê çivîkê çi ye. Çû nihêrî çi bibîne? Sermayê lê daye çivîk û çêçikên wî ji sirrê hişk bûne. Xalê Celo li halê xwe nihêrî û li halê çivîkê nihêrî û got, Çivîka wîtwîtanî, te bihar nedîtibû dikir wîlewîl, min baweriya xwe bi te anî, te çi kir? Te mala xwe xera kir û mala min jî li ser danî. Ev dersa han ya serpêhatiya Xalê Celo li ser sebrê bû. Divê mirov xwedî sebir be. Bêhna wî, bêhna wê fereh be. Weke dibêjin eyarê wî an eyarê wê fireh be. Nabe sebra mirov nebe. Û bi lez biryarê bide. Yan helwestekê bide. Yan karekî biçûk mezin bê bêhna fireh bike. Bav û kalê me gotine, Xwediyê sebrê dibe melekê Misrê. Ev jî ji çîroka Yûsif pêxember bû. Hatiye, bê çawa xwedî sebir bû hetanî ew bû melekê Misrê. Dibêjin mêrê xiristiyan jî gotiye, Bila sebra kurmancan ne ji min re bûya. Bizane, mala Xwedê bi sebrê ava bûye. Wê jî bibêjim, eger sebra me hebaya, em ê gihiştibana maf û miradê xwe. Hêvî dikim sûd jê bê girtin, taybet nifşê me yê nû. Ku zêdeyî usûlê bêhna wan teng e û bêsebr in. Bi vê em gîhan dawiya serpêhatiya xwe. Em gelekî spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Merwan serweşana zindî û kontrolê dikin û heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.